Dema navê wî jê dipirsin dibe Kulîcan. Lê navê wî ne Kulîcan e, Rehman e. Dema navê dê û bavê wî jê dipirsin disa dibe Kulîcan. Lê ew jî ne Kulîcan in, bi navê din in. Lê dema navê Dilketiyê jê dipirsin, bi dil û can dibêje Kulîcan. Dikene, nav li ser zimanê wî dihele. Erê, ew e Kulîcan. Xwediyê dilê wî, keça şêxê wî. Li çol û besta tenê digeriyan. Bilûra wî ji ser lêva danediket. Şîrigê derdê wî bû zimanê dilê wî. Kî bû, ji ku derê hatibû, sirra wî zêde kesî nizanibû. Lê hin kesan digo dema Rehman piçûk bûye dê û bavê xwe winda kiriye. Di dawiyê de derî avîtiye dergehekî bûye mirûdê şêxekî. Xortekî zêrîn û bi bejn û bal e. Bi bedewiya xwe balê dikişîne. Keça şêx Kulîcan çav berdide Rehman. Dixwaze haja Rehman jî pê hebe. Rojekê bi dizîka ji xêliya rûyê xwe dadixe. Dema çavê Rehman pê dikeve, Wekî sawî pê ketibe diricife. Xwedê bi heweskarî afirandibûye bedewiya wê. Bi qelema qetranî kişandibûye çav û birû û bijangên reş li ser sûretê şîrsipî. Dirêj dirêj lê dinêre. Gulîcan vê rindiyê çend cara disa dike. Rindiya xwe nîşanî wî dide. Sermest e êdî Rehman. Dibêje Gulîcan! Ez qurban. Rehmanê Mecnûn dixwaze rêyekê bibîne, ji çend kalemêre re derdê xwe parî vedike. Lê kes newêre ji şêx re meselê veke, Gulîcanê ji Rehman re bixwaze. Lê kurtepist bela dibin, xeyb tên kirin, diçe guhê şêx jî. Şêx rojekê gazî muridê xwe Rehman dike, jê re meselê vedike. Rehman raste rast derdê xwe jê re dibêje. Şêx hêrs dibe, tu lê heram dibêje tu muridê me yî an qasidê namûsa me. Kulîcan layiqî devê te ye law, biceme here dibêje. Gazî du murîda dike, Rehman dide destê wan. Rehman davêjin hucrekê. Bi mehan tî dihêlin, birçî dihêlin, lê didin heya ku Rehman dîn dibe. Rehman dîn dibe, Rehman berdide.